Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 327. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birên ezîz, li dersa me ya îro de em ê dest behsek biçûk bikî. Çi ye navê vê behsê? Behsa mekruhbûna Xwarina goştê heywana ku mesela em bijî heywana biçûk weke mirîşka, weke qaza tiştê welî vêca bi necasetê perwerde dibe yanî necasetê dixwe. Bi got yanî xwarina wê tişta necaset e, haşa pîsîtahî ye û pîsîtahî mesela pîsîtahiya insana, pîsîtahiya heywanên di vêca rizq xwarina wê ew e Yanî goştê wê heta midetekê mûş wê mena neke û bi zad û alfê spehî xwedî neke, lazim e mû goştê wê nexwe û mesela heywana em bijî çi pez jî weliya û mesela go û çêlek jî weliya, deve jî weliya wextê ku bi necasetê Yanî heyata xwe bidomîne, yanî rizqê wê piranî bi necaset be, pîsîtahî be, lazim e mû midet wextê ku mû şer jê bike, hî mû ji beriya hingê, mesela em bijî mirîşik sê kêm kêm sê roja, em bijî peza di sê heftiya û em bijî go û çêlek mehekê û deve em bijî belkî ji meheke bêhtir mû bisekinîne mû bi olfê normal xweyî bike û nîko mû şer jî ki goştê bixwe. Wey de yanî hino gotiye tehrîmen mekrûh e, hino gotiye heram e welhasil yanî tiştik tişt kirê kirêh e, kirêt e ne spehî ye. Heta behsa me behsa wê de ye ku Ew heywano, mesela ew devo û ew mesela goy û çêlekil tişta necaset bê xwedîkirin û lê sorbîna we jî ne mekrûh e, lê sorbîna we jî mekrûh e. Yanî mekrûh e ku mû lê sor bibe. Çira? Çimku nav pîsîtahiyê re û dim lib laşê wê vo û dim lib em bijî bedena wê vo însan wê devê wextê ku wî wê devê sor biye muhtemel e bibeyî laşê wî jî on em bijî bibezî bibeyî kurtanê wê û semera wê welhasil yanî tiştê ne gel spehî ye. Derheqê vê mijarê de hedîsîk tenê pêxemberê ya pêxemberê Xwedê hatiye neqilkirin, hedîsa 1694 ê. An Îbnî Umer radiyallahu anhuma qal, ji Îbnî Umer hatiye neqilkirin Xwedê jî razî bi gotiye, Neha Rasûlullahî anil celaleti fil îbilî en yurkebe aleyha. Pêxemberê Xwedê men'a me kir ew deva bi Tişta necis, tişta pîs, rîxê, pîxê, tiştê welî perwerde dibe, tê xwedîkirin. Men'a me ji vê kir em lê jî siwar bibî. Ji xwe goştê wê, yanî we heşku me gotî, divê piçkekê heta goştê bê xwarin, welî spehî bê xwarin, xweş bê xwarin, lazim e midetekê ji wê pîsîtahiyê dûr bê perwerdekirin û nîkom û şer jî bike û lê lê siwarbûna we jî mekrûh e. Belê, ev hedîs rewahu Ebû Dawud bi îsnadin sehîhin, ev hedîsa Ebû Dawud bi senedek sehîh neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa, nexêr, me hedîs xilas kir, em guhoy behsek nû, Babun nehyî anil bîsaqi fil mescidî wel emrî bi îzaletihi minhu îza wucide fîhî wel emrî bi tenzîhil mescidî anil eqdar. Behsa men'kirina haşa tifkirina mizgeftê. Berê mizgeftên dewrê pêxemberê Xwedê û ne wey mizgeftên me û nuhû mesela mehfîl bîn û dîwarên siwaxkirî bîn û efendim çînî bî û ew ê nibî yanî ne welî spehî bîn yanî binê wa qûm bî û dîwarên wa kuç bîn teht bîn yan jî an jî em bijî darên xurmê bîn filan vêca muhtemel bî hin însan tif bikinê. Te mesela qûm bî binê wê, ox bî, qûm bî, vêca bîje Pêxemberê Xwedê men'a me kiriye em yanî însan tif bikin, tif bikin mizgeftê. Wel emrî bi îzaletin bi îzaletî minhu wextê ku hewe tiştik hûrî dît pîs çi tif, çi haşa belxem, çi em bêjî çilm yanî ew tişta ku ji kepê mirova derdikeve, çi haşa lîqa heywanekê, lîqa mirîşekê wextê mû li mizgeftê ba dît mû jê paqij bike. Jê êzale bike, jê yanî mehû bike, jê bibe. Minhu îza wucide fîhî, wextê ku mul tê de mizgeftê de tiştê hûrî dîtke, mu wê jê bibe. Wel emrî bi tenzîhil mescide anil eqdar, emrê me hate kirin em mizgeftên xwe paqij bigirî ji tiştên qazûrat, tiştên pîsîtahî, tiştên yanî welî dilê mirova pî bixelî, ha tiştê welî. Mûr mizgeftên xwe, mescidê xwe ji bo tiştê hûrî dûr bigire, paqij bigire. Belê, hedîsa 1895, An Enes radiyallahu anhu enne Resûlellahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê ji razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu weselam hûrî got, El-busaqu fil mescid xetî'etun, Haşa tifkirina li mizgeftê Guneh e. We kefaretuha defnuha, kefirandina wê ji xûlê rakirina wê ye. Ji xûlê, mû ji xûlê rake. Mesela bijî ax be, mû bêxe bin axê ba. Yanî mû ji mizgeftê dûr bêxe. Ta kefaretê wê ev e. Muttefequn eleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslîm herdukan neqil kirine, Xwedê ji we razî be. Hedîsa 1696 ê. We an Aîşete radiyallahu anha, ji dayika me Aîşe hatiye neqilkirin Xwedê ji razî be, dibêje enne Resûlellahî sallallahu aleyh ve sellem, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selam re'a fî cîdaril qibletî muxatan ew buzaqan ew nuxameten fehekkehu, Pêxemberê Xwedê li dîwarê mizgeftê bo, ew dîwarê cihetê qulbetê, cihetê qiblê de ser dîwîr dît, çi dît? Muxatan, haşa tifik, muxat yanî belgam, bi çi belgam, ew buzaqan yan jî tifik, ew nuxameten yan jî yanî tiştik, tiştik çi weke lîqa mirîşkê, fehekkehu, ew jê bir, ew jê paqij kir, welî em bijî Heta piçi tenê esera wê jî nema pîvo jê ber Pêxemberê Xwedê. Muttefequn eleyh, Ev hedîsa Buxarî û Muslîm her du neqil kirine, Xwedê jê razî be. Belê, çi tif be haşa û lîqa mirîşka be û tif be û belxem be û çi be tiştê welî mû tişta necaset be tişta dilê mirova pê bixelîhî Mû jê bibe, mû bibîne, mû jê bibe ji dîwarê mizgeftê, nova mizgeftê, mû nehêle welî. Belê, hedîsa 1697. Ve an Enes radiyallahu anhu, ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, enne Resûlellahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam hûlî got, Inne hâzihil mesâcide lâ tasluhu li şey'in min hâzel bewli welel qezar. Dibêje ev mizgeftên he, yanî ev malên Xwedê ne, mizgeft mala Xwedê ye, ev mizgeft û mescidên he la tesluhu, ne musaid e, yanî ne babet e, ne layiq e li şey'in min hazel bewlî welel qezer, ne haşa yekê mîzê xwe tê de bike yan jî necasetkê bihêle tê de. Ha, berê mesela em jî însanê cahil teh dano, mesela bedewî, kûçel ji deşta teh dano dewrê pêxemberê xwe de, haşa melime nava mizgeftê jî welî şojî bîn, qûm bî, yekê haşa mîst kujiyê mizgeftê de, çor kujiyê mizgeftê de mîst, ha, yanî haşa destmîja xwe biçûk kir, yanî însanê hûrî cahil nezan hebîn, bija sehabî bezînê yê danî navê pêxemberê xwe de got bisekinin, bisekinin. Yê nesilikîne, netirsîne ku bisekine, ku quwayî of ji min re bîne, hin firaxin of ji min re bînin, of anî ji pêxemberê Xwedê re, pêxemberê Xwedê of li wê haşa mîzê wî ew ser qûmê mîz kirbî, li mîzê wî de kir û paqij kir, paqij kir cî ji bo ehan got bisekinin, hege hewe min bûya hewe kibî hewe danibiyaye hewe yê revî bû êdî natehta, hal ev e, Yanî lazim e nesileke kûvî nebe, yanî ji me yanî dûr nekeve, ji dînê Xwedê dûr keve welî be. Ha. Vêca dibêje ev mizgeftên he ne babet û ne layiq in, yanî ne heq nakin, yanî ne munasib in li şey'in min hadel bewlî wela li qeder. Haşa ne ne ji mîz tê de bê kirin, ne pîsîtahî pîsîtahîkî de tê de Bi cih bibe. Înnema hiye li zikrîllahî teala, heşke mizgeft in cihê zikrê Xwedê ne. Mû zikrê Xwedê bike, navê Xwedê bîne ser zimanê xwe, nimêj bike, taet bike. We qiraetil Quran cihê xwendina Quranê ye. Ew kema qala Resûlullah yan jî cihê tiştê hûlî ye. Rewahu Muslim ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Belê. Em hatî serê behsek de Babu kerahetil xusumeti fil mescid ve ref'is sewti fîhî ve neştid dalleti vel bey'i veş şîra'i vel îcareti ve nehwiha minel muamelat. Behsa kirêtiya, mekruhbîna kirêtiya dengê xwe, yekî dengê xwe bilind bike mizgeftê de. Dengê bilind biştexile, qêr qêra bike, şer bike, qêr qare bike. We neşti dalletî, bîje filan tişta min wenda bîye cemaet, ka kê dît ke babo filan. Welî yanî tişta wenda bî îlan bike. Mixabin ser mesela zarokiya me de li gundê me de roja înê mesela şerê gundiya li mizgeftê de bûye. Roja înê hewşa mizgeftê de caran mizgeftê bi xwe de. Yan tiştekî weke wan dibêje wela Tarbê min wenda bî, bivira min, bivirê min wenda bî, anzo filan tişta min wenda bî, kê dît ke baba ka kê biriye? Ha îlan dikirin. Ha neşti dalle wel bey'i we şîraî kirîfirotina li mizgeftê de. Tiştkê bikire, tiştkê bifiroşe, wel îcaretî tiştkê bidî kirî û yan jî kirî bike, we nehwîha tiştê hûlî minel muamele, tiştê hûlî muameleyê hûlî bike li mizgeftê de ev hemî kirêt in, ne caiz in. Û kirêtinê kerahetik kerahetik mezin e. Kirêtîkî xirab e. Belê hedîsa 1698. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ennehu semi'a Rasulallahi yequl. Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Min ji pêxemberê Xwedê seh kir hûlî digota, Men semi'a raculen yenşudu dalleten fil mescidî, Kesê dengê mirovekê seh bike ku Bêje filan tişta me wenda bûye. Gela kê dîtke filan tişta me wenda bûye. Îlana tişta xwe ya wendakirî dike li mizgeftê de. Yek ji hewe dengê yek hûrî seh bike, felyaqul bila bêje, La reddehallahu aleyke, Xwedê li te neve te nevegerîne, Xwedê li te nefitilîne, tu nebînî wê tişta xwe. Fe innel mesacide lem tubne lihada, Mizgeft ne ji bo vê hatine avakirin. Tiştekî tişta xwe tiştekî xwe winda bike veca îlam bike bêjî ka kê dîtiye mizgeftê de. Rewahu Muslim, ev hedîse Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Belê. Hedîsa 1699. Ve anhu, dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, Enne Resûlellahi qal, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhî selatû weselam hûlî got, Îza re'eytum men yebî'u ew yebta'u fil mescidî, wextê heweyekê dît li mizgeftê de yan tiştekê difroşe yan tiştekê dikire, feqûlû, hûlî bêjine, La erbahallahu tîcareteke, Xwedê tîcareta te rast neyne, Xwedê tîcaret, Xwedê xêr û bereket û kar nede tîcareta te. Kirî firotina te. Ve îzâ re'eytum men yenşudu dalleten, wextê hewayekî dît ku î'lana tiştekî xwe wendakirî dike, bije ey hê ka cemaet ka filan tişta min wenda bûye ka kê dîtiye? Ha wextê hewa dengê êkê sehkir hûrî î'lan dike, feqûlû bêjin, la reddehallahu aleyke, Xwedê li te nevegerîne, Xwedê li te nefitilîne, tu nebînî wê tişta xwe. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesen. Ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsek hesen e yanî ne zeîf e. Xwişk û birên ezîz bila vedê bisekine, vîdeoya me dirêj bî, heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.